Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 26 ê Tebaxê 2025 sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji Mainburgê heta bi Qendîlê sembola sosyalîzma demokratîk. Rojnamevan Bahar Zagros li ser gerîla azad şerger Thomas John Spies nivîsiye û dibêje, Ew li welatekî kapîtalîst mezin bû, azadî li çiyê dît. Gerîla Azad Şerger yek ji şoreşgerên cîhanî bû. Weke gelek cîwanên enternasyonalîst ji Elmanya berê xwe da çiyayên Kurdistanê. Li gel hevalên xwe li dora agirê azadiyê kom bûn. Rojnamevan Bahar destnîşan kir ku Thomas John Spies sala 1996 an li bajarê Mainburgê yê Almanyayê ji dayik bû. Di cîwantiya xwe de kete nava lêgerînan, di nava komên sosyalîst de cîh girt. Piştî ku pirtûkên Rêber Apo xwendin pkk nas kir û tevlî mîtîngên Kurdan bû. Thomas ji bo jiyaneke azad û wekhev di sala 2016 an de tevlî nava refên gerîla bû û navê Azad Şerger li xwe kir. Piştî perwerdeya li Qendîlê Azad Şerger li gelek qadan tekoşîn kir. Piştî ku li Akademiya Mazlûm Dogan dema perwerdeyê qedand derbasî qada şer ya li Xakurkê bû. Gerîlayê enternasyonalîst Azad Şerger xwedî kesayeteke demokratîk û sosyalîst bû û paradîgmaya Rêber Apo ji xwe re kiribû bingeha jiyanê. Gerîla Azad Şerger ku li hemberî êrişên dagirkeriyê bi biryardarî tekoşîn kir û tola hevrêyên xwe stend. Di 15 Hezîrana 2023 de li gel hevrêyê xwe Asya Kanîreş û Koçer Medya li Xakurkê çalakiyeke bi bandor kir û 18 leşkerên dagirker hatin kuştin û çeperên wan hatin îmhakirin. Piştî çalakiya sê gerîlayên leheng, artêşa Tirk bi hemû derfetên teknîkî yên li ber destê xwe êrişî çeperên gerîla kir. Di vekişîna bi paş de gerîla Azad Şerger li gel hevrêyê xwe Asya Kanîreş û Koçer Medya tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Sîda Yildiz, Di cihêbûnê de navbeynkarî wê jinê bêdeng bike. Midûriyeta Giştî ya Xizmetên Olî ya Serokatiya Karên Diyanetê hefteya derbasbûyî di xutbeya înê de qala mafê mîrateya jinan kiribû. Endama Komîsyona Jinan ya OHD Parêzer Sîda Yildiz derbarê xutbeya roja înê de ji ANF'ê re axivî û got, Bêyî erêkirin û dilê aliyan guhertina pîvana mîrateyê li dijî edeleta îlahî ye. Mixabin Wezîrê Edaletê Yilmaz Tunç jî di çarçoveya xutba înê de daxuyanî daye û mafê jinan binpê kiriye. Li Tirkiyê qanûna medenî heye. Hem Midûriyeta Diyanetê û hem Wezîrê Edaletê li dijî qanûna medenî hereket kirin. Parêzer Sîda Yildiz got, Li Tirkiyê ne şerîat, qanûn hene û mafê mîrateyê destnîşan kiriye. Lê zexta civakê heye û her dem em rastî rewşeke bi vî rengî tên. Ev maf di encama tekoşînê de hatiye bidestxistin û tu kes wê nikaribe van destkeftiyan ji holê rake. Parêzer Sîda Yildiz herî dawî got Tirkiye bi xutbeyên bi xutbeyan rê ve naçe. Serokatiya Karên Diyanetê jî ne qanûnçêker e. Ev nikarin destdirêjiya li mafê jinê bikin. Bi biryarekê Peymana Îstenbolê hat vekişandin. Midûriyeta Olî jî vê yekê cesaret digire. Divê bê zanîn jin tu carî ji mafê xwe tawîz nadin. Şaxê Dêrsimê yê IHD'ê divê bendên kontrolê bên rakirin. IHD'a Dêrsimê têkildarî bendên kontrolê GBT yên li bajêr daxuyaniyek da û got, Ji pêşiya navenda bajêr heta bi riyê navçeyan ji derbasbûna bi ferîbota ya Xarpêt Dêrsimê heta bi nava taxan li her derê bendên kontrolê hene. Ev bend bandoreke neyînî li jiyana niştecîhan dike. IHD diyar kir ku mirov dema li mala xwe vedigerin gelek caran li kontrola nasnameyên rast tên û got, Ev kiryar tê wateya krîmînalîzekirina hemû sivîlan. IHD pênc xal rêz kirin û got, Ji navenda bajêr heta bi taxên taxan bendên kontrolê bên rakirin. Dawî li nêzîkatiyê bê anîn ku welatî weke sûcdarên gengaz neyên dîtin. Di çalakiyên girseyî de dawî li girtina riyan bê anîn. Mafê azadiya ger û geştê û mafê jiyana rojane û taybet bê ewlekirin. Dawî li kiryarên ku jiyana civakî mîlîtarîze dike bê anîn. Di pîroziya xwedewendiyê de jinên pêşeng destan nivîsîn. Ev sernavê nivîsa Leyla Amûdo ye û dibêje, Li xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek xwendewan xwedewandên navdar derketin holê. Ev xwendewan xwe Ev xwedewandên jin di şoreşa nozdehê Tîrmehê de bûne pêşeng. Çeteyên paramîlîter û dirinde jî baş dizanin ku jinan ew şikandin û têk birin. Leyla Amûdê jiyana xwedewend Arîn Mîrkan, Revan Kobanê, Barîn Kobanê, Avesta Xabûr, Zehra Pinaber, Amara, Ronahî Gewda û Şervîn Serdar rêz dike û dibêje ew bûne ferîşteyên azadiyê. Şerên jin û mêrxasan, tekoşîna dîrokî, çeteyên paramîlîter û cîhadîst, artêşa Tirk û çeteyên wan teva têk birin û modeleke ku li seranserê cîhanê bûye mînak ava kirin. Îro jî fermandar û şervanên YPJ'ê armanc dikin ku Rêveberiya Xweser bi ser bixin û bikin bingeha tevahiya Sûriye û welatekî demokratîk. Leyla Amûdê herî dawî dibêje, Jinên pêşeng û çalak hêza xwe ya xwedawendiyê li tevahiya herêmê dikin yek û bi paradîgmaya Rêber Apo wê civakan biparêzin. Li Tehranê yek ji jin pênc aktîvîst hatin binçavkirin. Li Tehranê yek ji jin pênc aktîvîstên ji aliyê peywirdarên îstîxbarata Muhafizên Şoreşê ve bi serdegirtina malan a hemwext hatin binçavkirin. Ji aliyê îstîxbarata Muhalîfên Şoreşê ve bîstê Tebaxê di serdegirtina malên xwe yên hemwext de hatin binçavkirin. Tevî ku heft roj derbas bûne jî serlêdanên malbatan malbatên aktîvîstan ên ji bo saziyên darazê û ewlehiyê bê encam man. Malbat ji ber ku agahî ji xizmên xwe negirtine bi fikar in. Heta niha derbarê sedemên binçavkirina aktîvîstên de tu cîh Tu cih lê tên cihê lê tên girtin tu agahî nehatiye dayîn. Avustralya sefîr û dîplomatên Îranê dersînor dike. Hikûmeta Avustralyayê diyar kir ku Îran li piştî êrişên li Sydney û Melbourneê ye û biryar da ku Sefîrê Bilindê Can Berê ê Îranê û sê dîplomatên wê dersînor bike. Ji bo terikirina welêt heft roj wext da şandeya dîplomatîk. Serokwezîrê Awistralya Anthony Albanese bi daxuyaniyekê ragihand ku cotmeha 2024 an li kafeyeke li semta Bondi ya Sydney û meha Kanûnê li Adas Îsraîl Sîngagogu ya li Melbourneê şewat derketin. Ev şewat bi destên endamên Konsolosxaneya Tehranê derketin. Anthony Albanese anî ziman ku dibe li piştî êrişên din ên antîsemîtên Îranî hebin û got, Desthilatdariya Awistralya ji bo artêşa Muhafizên Şoreşê ya ku hêza paramîlîter ya Îranê ye, bigire lîsteya rêxistinên terorê wê sererastkirinên qanûnî bike. Ji Wezareta Karên Derve Penny Wong jî destnîşan kir ku ji sedema Şerê Cîhanê yê Duyemîn û vir ve cara ewil e gavek wisa avêtin û got, Piştî daxuyaniya Serokwezîr Antonio Albanse, Îranê kar û xebatên Seferetxaneya Bilind ya li Tehranê rawestandiye û bang li sefîrê xwe yê bilind kiriye ku vegere. Penny Wong got, Li hemberî vê yekê jî Awistralya bi Îranê re têkiliyên dîplomatîk bi temamî qut nake. Ji bo parastina berjewendiyên welatiyên Awistralyayê em ê di asta asgarî de hevdîtinên xwe bidomînin. Di nava 24 saetan de sed Fîlîstiyan Fîlîstîniyan jiyana xwe ji dest dan. Ruxmê şermizarkirinên di asta navneteweyî de êrişên hêzên Îsraîlê yên li dijî Xezayê didomin. Di nava 24 saetên de hejmara kesên di êrişa hewayî de li Xezayê jiyana xwe ji dest dane gihîşt sedî. Hêzên Îsraîlê hedefgirtina mirovên ku li benda alîkariya mirovî ne didomîne. Li Rojhilata Navîn Xeza yekem cî ye ku xela lê hatiye îlankirin. Berdevkê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê WHO yê Fîlîstînê di daxuyaniya beriya çend rojan de ragihand ku xem xemxwarina kêmxwarina li Xezayê di Rojhilata Navîn de bûyera yekem a xelaya bi fermî hatiye belgekirine. Li Sûdanê ji kampên penaberan du zarok û heşt jin hatin revandin. Li Sûdanê ji sedema şerê di navbera artêşa Sûdan û hêzên pala piştgiriya lezgîn de hejmara kesên tên revandin û jiyana xwe ji dest didin her diçe zêde dibe. Odeya awarte ya li kampa Ebû Şûk ragihand ku du zarok û heşt jin ji aliyê hêzên piştgiriya lezgîn ve hatine revandin. Odeya awarte got ku ev hêz rojane jinan ji kampê direvînin û dibin cihên nediyar. Hêzên piştgiriya lezgîn beriya niha jî ji kampa penaberan 23 jin pênc ciwan revandin û birine girtîgeha Dagrîs ya li bajarê Niyala ya herêma Darfûrê. Niştecihên El Faşîrê jî bi rewşeke dijwar re rûbirû ne. Kêmbûna pêdiviyên bingehîn jî jiyana sivîlên ku di bajêr de asê mane dijwar dike. Li Vietnamê bager, sê kes mirin, bi hezaran kes bê mal man. Li Vietnamê ji ber bagera kijikî bi hezaran malan hilweşiyan û bû sedema ku zêdeyî 1.6 milyon kes bê elektrîk bimînin. Rayedaran ragihand ku herî kêm sê kes mirine û 13 kesî birîndar bûne. Peywendiya bi 27 gundan gundên li herêmê herêmên çiya re jî qut bûye. Bi nêzbûna bagerê re zêdeyî 44 hezar kes hatine tahliyekirin. Li gorî Wezareta Çandiniyê ya Vietnamê di heft mehên ewil yên sala 2025 an de ji ber afetên xwezayî yên li welêt zêdeyî sed kes jiyana xwe ji dest dane yan jî winda bûne. Gudarên hêja batin dawiya nûçeyên xwe dem baş.